Hemîd Aştî Koçer yek ji fermandarên hêzên Pêşmerge ku li Çiyayê Şingalê bû behsa wê çendê dike ku tenê hêza Pêşmerge operasyon encam dane ji bo kontrolkirina Şingalê. Ew ê behsa beşdarîkirina gerîlayan jî dikin rast nakin. Aştî Koçer behsa cengawerên Kurdên Êzidî jî kir ku hemahengiya wan heye û niha 1900 hêzên zêrevanî li pêşiya Şingalê ne û Pêşmerge ber bi navenda Şingalê ne. Ewa îhtimala bena gelek axiftinê nehkirdên neweyî meselen gelek dîat hatine kirin ku em daxilî Şingarê bûne me Şingar vegetiye. Em hatine me hîç gerîla û hîç kesekî ew dîl wê dikê nede tenha hêzê Pêşmerge Partî Demokratî Kurdistan û heke bê hemer û leşkerê me hemî li berokê ku ez bûm berî her kesekî ez lopa de hatîme xwarê Tenha ev quwetê me yê evê birad me yê me rê xistîn wekî Qasim Dirboy ew cemaetê wan di gel min de bûyne em berî her kesekî gehiştîne qa'a ke her bêne qa'a Dahota û Gazîna Şemdînî berî her kesekî me ew cih girtiye vêga çi em li ew girêk bilindîn hindavî çiya Şingarê hindavî Şingarê xwe ne ew silsile hemî me girtiye. Alaya xwe de divê ke dest bi bajarek heke bername hate dariştin li gel ev quwetê me yê birat me dizê û gel topa û zêrevaniyê me li vê dirikê Şêx Ferîq Cemal û ka Şêx Ela û hemî li dest me li vê dirikê amade ne. Wallah hêzê me zêrevanî topa zêrevaniye fermanda Duhokê ye ev hêzê me taybetê komando ne ev quwetê me rêxistine vê serê 1900 pêşmergê me me rêxistine wekî Qasim Dirwa Xelef Mirat Etûwe û Ev cemaetê Çiyayê Şingalê hemî li gel min dane vê gaskê. Gelek baş e. Xweşbextane vê gaskê ev quwetê me rêxistin. Êkî şiwa vê gaskê Qasim Dirbo li gel me. Ev e serekê şiwa standiye, sereka debil qemera û doşkê jî li ser e. Ev e destkeftiyê.